Yekîtiya Ode û sendikayên endezyaran ji bo azadkirina Arîn Zumrûd çalakiya dirojan derxistin. Di 27 meya Hezîranê de di operasyoneka berfireh bi navê Kecekê li Amedê endazyar, şaredar, endamên meclîsan û yên tevgera jinan nêzî 30 kes hatin binçavkirin ku 7 jin bi hiceta ku endamên rêxistina terorî ne hatibûn girtin. Yek ji wan rêvebira Odeya Endazyarên Makîneyan Arîn Zumrûd bû. Arîn miroveka berbiçav bû û di gelek çalakiyan de li dijî operasyonan daxuyaniyan dida. Hevalên Arîn Zumrûd û hemî odeyên endazyaran ji bo azadkirina wê her wisa ji bo balêbidin ser zextên li ser qada sivîl û tekoşîna demokrasiyê û a jinan du rojan bi navê Nobeta Edaletê çalakiyekê li darxistin. Çalakiya wan roja yekşemê bi dawîtê. Bêriya çalakiyê hemî endamên Odeya Mühendîsên Makîneyan daxuyaniyek dan û balê dan ser zextên jinên çalakvan. Hate îfadekirin ku armanca van operasyonan bêdengkirin û têkbirina qada sivîl e. Hevalên Arîn Zumrûd operasyonên ku bi hicetên biçûk tên kirin û sûcên mezin li endamên wan tên birîn tên cezakirin şermezarkirin. Bang kirin ku tu sûcek hevala wan tune tenê doza edaletê kiriye û dexwaza mafê jinan aniye ziman. Hevalên Arîn Zumrûd wa behsa çalakiya xwe û zextên ser aktivîstên qada sivîl dikin. Und dizanin ev de heftê dewletê pir operasyon hate kirin ji ber wê jî pir hevalê me hate berçavkirin pirî wan jî jinin em di vê wextê de em dixwazin hevalê me ku hatine berçavkirin wan berdin em dawa vê tiştê dikin hevalê me bi hev re rê digirin di ba me de hevalê başin ev salên dawî bi rastî wek em bêjin îktidar AKP ji stadî not hêza xwe daye ser jina ser qîrkirina jina tizanî li Heroj li Kurdistanê evan rojê dawî jî wek tacîz tecawüzcî vakayê wisa pir gelek zêde jî bûn. Ev jî ji ber bêdengiya jina ye yani dixwazin jina bêdeng bikin bêhêz bikin em jî dibêjin em ev qadekî meşrû ye jin rêxistina wan rêxistinekî meşrû ye em ê heta dawî di nav vê rêxistina jinê da em jî piştgiriye bidin wan û heta hevalê me jî van jinê siyasetmedar û ev rêveberiya saziyê sivîl heta berdin em ê çalakiya xwe dewam bikin ev çalakiya me yekemîn e me ji bo bang bidin hem navgel hem jî devletê ji ber wî em di roj yani 48 saet em ê li vir rûnên Ji gotinê çalakiya nobetê a edaletê bi beşdariya mühendîsan 42 saet dewam kir û hate îfadekirin heta hevalê wan werin berdan ev çalakî wê bidomin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.